Serada ez xêr hatina a hemû miletê me dikim û a we jî dikim. Eka li vê derê miletê me hemû komit bê û tedî weke nehê cohtmehê jî li vê derê himanekê de wan dixwest asayîşa me bigine tune û li vê derê her tim dayik, keç, xort, ciwan hemû mamoste li vê derê hemû komit bûn. Berxwedaniyeka mezin li vê derê çêbû û hema her tim li berxwedan bi şêv, bi roj, li sermayê, li germê her di vê derê berxwedaniya xwe mezin kirin û weke li berxwedan ew însanê heke dibêjî zê me seraxa we her tim bi sayîta Xwedê tawsî me le ku van ciwana û van gênca û van dayika îşele nikare bête vê derê û ez serketinê ji hemû miletê xwe re dixwazim û ji dayika re û ji ciwana re. Û ji gencên me hemû kar re û ev der weke cihekê ê min dînin ê pîroz e û weke ê serketiye îşele. Bes dijmin çi bixwaze a dijmin her pêk nayê û her miletê me ê bersiva a dijmin bide û îşele bizne Tawisî Melek dîm dijmin wê li ber miletê Êzidî de işkihê. Delal Berkat Adî, Rastî daxuyaniya me ji ber serokatiye. Rastî min ji her çar mesela parçeyê Kurdistanê em vê derê mesela em silav dikin mesela keçeke ciwan û mesela dayikê me jî ji vê derê heta wê derê silav dikin berxwedana mesela gerîla ji ber ji serî mesela fikirê serokatî mesela em mesela timî bi hezara mesela keçê ciwan û bi hezara mesela çiya mesela berxwedanê kirin em rastî em berxwedana wan silav dikin rastî mesela ke ew nebin em jî nînin ji ber mesela her mesela hêzeka me û her mesela Mesela yeke mesela zeka me û mesela mecliseka me bi rastî em girêdayî wan in. Mesela herê zeka mesela nebe rastî em wekî em nîn in, wekî em li winda ne. Ji ber wekî rastî em gerîla mesela em silav dikin bijîn em berxwedana wan pîroz dikin. Berezane bin bi rastî mesela her êrişeke hate ser wan rastî em jî pişt wan in. Em pişt wan mesela baz narin. Ji ber zanî ême baz dayî bi rastî dijmin bû rastî wan xiyantin me kirin. Ji ber zanî qede pê bû. Ji ber wekî niha mesela em bi fikirê mesela serokatî em xwe perwerde kin. Bi rastî mesela bi hezara mesela. Xwe perwerde kirîne ji mesela perwerdeyê wî derbas bûne rastî rast e mesela fîzîkî ne li ba me ye mesela hepsê de ye bes pere dijmin zanibê rastî mesela fîzîkî li ba me ye fikirê li ba me ye rast e mesela ji ev demek dirêj e mesela bi rastî me nameyê wî nedîne bes îşelah em ê nameyê wî jî bîne em ê xwendê jî rast dijmin nahêle ji ber dimînî bi hezaran mesela jinên ciwan asayîşa me xwe têne mesela ser wî asasî xwe perwerde kin û xwe ew kin ji ber 2014 ke ev fikir hebe fermane derbas nebû. Yekî mesela niha mesela serokatî çê mesela serokatî mesela jinê dest pê kir got mesela bere jin mesela lazim e berxwedaniyê bikin û jin me ew jî bere zanibin ji ber çê mesela qede pil vê derê biberî nehêle mesela jinê re got eyb dî bere viyan zanibê re mesela viyan bere zanibê niha mesela dayikê me keçê ciwan ew ne eyb e ew şeref e ji ber çi em heqê xwe dixwazin em mafê xwe dixwazin. Rastî heta mesela ji me hemû ka mesela ji me hêzê me hemû ka rastî em lazim e em pêşinkê bikin em mideherê xwe ew bikin ji ber çê Ev demek dirêj e me misa hem me namê wî nedîne û ji ber çi ji ber çi mesa nahên derkevê. Ev demek dirêj e bes ma çi bere zanibin serokê me namirê jî kin heyekî dî be girtimir ba jî bes ma çi fikrê mesa li gel me ye û îşela mesa em bere mesa serokê me zanibê em mesa bi rast ew ne li ba me ye bes ma bere zanibê em serokê xwe re ne em tu carî mesa serokê dî em mesa ser xwe re qebûl nakin bes ma ser serokê me Apo ye û hewa. Bi rastî ji ciwana çi tê xwestin rastî berxwedana xwe ava bikin û asayîşa xwe jinên ciwan rastî ber ava bikin ji ber niha mesela asayîşa me jinên ciwan hîna rast e mesela asayîşa me mesela a xorta heye bes hema a jinên ciwan asayîş rastî nîne rastî em bangaziyê mesela ji hemû miletê xwe re bereket çê xwe bişînin bere maf bin tê mesela ew jî mesela cihê xwe li asayîşê de bigirin ji ber çê mesela ke mişkilek çêbû ew kar mesela jin mesela çê hil bike ne ber erê ji ber serokatî jî bê erê piştgirî bê mesela midehare bê rastî em ê mesela midehare xwe Mê mesela civînê xwe her tişteka mesela ji me bê mesela ez ji ber serokatî me kin ji ber çi ev mesela bi hezar sala tu bîn serokatî ji me re kiriye em jî mesela çawa mesela ke jinên ciwan heqê mesela ji bê me xwestin em ê jê re bikin jî.